peyatî kirin. Wê. Ez Abdulbasit Mehmûd im. Ez Sûriyê me, ez Şamê hatime. Tabî li Şamê me ev meslekê xwe Şamê dikir. Ev sinatê gunhakê li vê dirê dikim. Li wir hem atolyê min du atolye hebûn. Sê dikanê min yê qum sanat û hediyelik min çêdikirin hebû. Piştî vê sewaşê ez hatim Tirkiyê. Li Tirkî tabî wetandaşiya bavê me hebû. Min ser xebitîm elhemdulillah dewletê texsîr nekir me kimlikê xwe standin. Em bûn wetandaş. Piştî wetandaşiyê min dixwest ez vî meslekê xwe li vir dewam bikim bi desteka dewletê tabî. Danişmanekî me camêr texsîr nekir navî Adnan Yalçin wîna proja em çêkir û Qozgebê ev destek da me. Tabî em vê dirê em saeta çêdikin, qotiya çêdikin, enextarliqa çêdikin. Proja me jî ser malayê, malê feqîr hene meselen em dixwazin îş bidine wan li mal bikin pîrek. Em naxwazin derkevin meselen bên herin febrîqa devera hinek ji wan nikarin dev ji zarokê xwe biqerin. Li mal ji xwe mesela ez enextarliqa çê dikim parçe parçe ne. Demrê wa çitê wa dimê de li malê melzemê xwe çê dikê bi heve dikê temîz dikê tênê cem me ez heqê wê didimê. Derhal. Xwedê niha sê aile yanî di qeweta min digihê siya nagihê bêhtir yanî îjikê tune yê niha kê îş tune yê. Got îş hebê em karin mesela heta deh eyla îjikê em îş bidine wan. Çiyekî meslekekî wî hebê ya îşekî wî hebê ji xwe re diriya Qozge bêrevekê tiştekî baş e. Bibê xwedî îş, xwedî senaat, xwedî. Yan cîranê min jî kê wexta min ji nû ev der vekir te dît ê vir in. Ê min ez ê Sûrê min ez hatim vir ez wetendaş bûm wetendaş min stand. Wexta çav min ket wî jî kê stand. Evayê cîranê min e. Û ê piştî wî re jî û ê dî jî kê yanî ez wa teşcîe dikim ez bê ji xwe re tiştekî baş e yanî.